Advan kiliyan da hezin geriyle ketine naf çeperin da gırkaran. Sifan leken. Ya şehit bir doğan tangi bıkın evo. Jinavên Danûçiyan a radyoya dengê gel dembaş îro 22 Çileyê 2024 Şemli Brükselê saat 8 li Amedê de godarên Jenûçiyên Serî pêşkêş bikin demdem azadiya rêbera Poye. İnisiyatifa Azadiya Rêbera Polojalan a Sûriye û İnisiyatifa Parêzerên Rêbera a Sûriyê ji bo serokê nû yê Komîseriya Bilind a Mafê Mirovan a Netewên Yekbûyî Ömer Zimbrê re peyam şandin. Komîseriya Bilind a Mafê Mirovan a Netewên Yekbûyî ÖHSR di civîna xwe ya dehê Çile 2024 de nûnerê daîmî yê Mexbîrê Fasiyê Ofîsa Netewên Yekbûyî ya Cinevê Ömer Zimber wekî serokê nû yê Komîseriyê hilbijart. Piştî belavbûna nûçiyan hilbijartinê İnisiyatifa Azadiya Rêbera Öcalan a Sûriye û İnisiyatifa Parêzerên Rêbera Öcalan a Sûriye ji Ömer Zimberê re nameyek şiyandin. Li gorî agahiyên ku endamên înisiyatîfê dane Ömer Zimber ji ber erkaviya nû hatiye pîrozkirin, her wiha jê hatiye xwestin ku ji bo bidawîbûna têcîtalî ser Rêbera Öcalan û pêkana azadiya wî ya fîzîkî mijarê bixin rojevê xwe. Li nameyê de rewşa li İmralê û Sûceylerê jî Rêbera Öcalan jî hatine rêzkirin. Di Sûyekê kanûna 2023 de jî 1025,000 parêzerên li Bakur Rûşatê Sûriyê û herêmên Sûriyê bi daxwaza azadiya fîzîkî ya Rêbera Öcalan îmzeyê xwe ji rêxistina Afêyan nav neteweyî re şandibû. Ji îhadê wanê parêzer Heval Sinan Aras Kurd di tecîdê pêşî li çaresîrê pirsgirêka Kurd têk girtin. Heval Sinan Aras derbarê têcîtalî ser Rêbera Öcalan de ji Anefer axivê got Tirkiye li gorî peymanê ku nizêkir re tev nagere destûra bingehên Kanûna Ceza û Kanûna Înfazê ya Tirkiye têne binpêkirin. Mafê girtiyên di birêvê birçîbûnê re têne binpêkirin. Bi biryarên keyfiyên înfazê jî têjî têşitandin. Parêzer Aras destşankir ku li girtikiyên tîpa F û tîpa S û li girtikiyên bi ewlêkariya bilind têcîd tê ferskirin. Ceza di nava cezayê de têne girtiyan mirovan dikire hûjeyên yek kesî û bi tenê dihêlin. Ev tê wateya kuştina bi saxî sürgünkirin. Kirina bengeha cezakirina malbatan û girtiyan dişînin cihên gelekî dû. Xizmên girtî û hekûmxwaran nikarin bi hêsanî biçin serdan zarokên xwe ev ji kiryarek siyasî û keyfî ye. Parêzer Sinan Aras anî ziman ku têcîtalî ser Rêbera Öcalan li dijî Kanûna Ceza û Kanûna Înfazê ya Tirkiye û got li gorî qanûnê divê karibe bi malbat xizm û parêzerên xwe re hevdîtînê bike. 35 meyên ev mav tê astenkirin yanî mevzuata qanûnî bi cih nayanîn. Ev qestî ye û sûce. Vî îzolekirina Birêza Öcalan û polîtîkaya şer dixwazin pirsgirêka Kurd bêçareserî bihêlin. Bi têcîtalî ser Rêbera Öcalan re çareseriyekê aqilane, demokratîk û aştiyane ya pirsgirêka Kurd tê astenkirin. Fikrê rêber apo fikrê mirovahî giştî ye û ji bo mirovahiyê giştî ye. Gerek dike mirovahî li rêber apo xwedî derkeve. Azadiya fîzîkî ya rêber apo erkekî exlaqî ye ya mirovahiyê giştî ye. Azadiya fîzîkî ya rêber apo temamkirina azadiya mirovahiyê giştî ye. Li Parîsê seferberiya kartpostalan hat destpêkirin. Li Parîsa paytexta Fransayê li banyoya Villers-la-Belle
و مالباتên çevligere li navenda Civaka Demokratîk Parti Kurd civîneke gel hatı darxistin. Di civîna ku pengava ji Abdullah Öcalan re azadî ji pirsgirêka Kurd çareserî û geşedanên heyî hatinin xandin. Di civînê de wê hat gotin pêkanîna azadiyê rêbera ku erka sereke ya Mek Kurdan e bergeha pengava azadî û encamên wê giring in. Heta ku têcîd pêşikandin û azadiya rêbera Abdullah Öcalan pêk were divê em beşdarî vê pengavê bibin. Pişre jî ji bo kampanyaya ji İmralê re 100,000 kart bawekî komî hatin şandin. Ji bo meşa mezina hevdehê Sibatê li bajarê Kölnê Almanyayê jî pê li darxistin banga beşdariyeke bi hêz hatê kirin. Kurdistaniyên Strasbourgê jî ji bo kampanya ji İmralê re 100,000 kart li hev kombûn û bi sedan kartpostalên tûbîna meyê nivîsîn û şiyandin. Berî karşıyandin ê bi pêşeng de tevgera jinên Kurdiya Fransa li navenda Civaka Kurda Demokratîk ya Strasbourgê civînê gel hat pêkanî. Li civîna gel de endama TJKF pêşeng Cudî Ahvê got rêber Öcalan bîna gelê Kurd û azadiya wê dewateya azadiya gelê Kurd. Gelê Kurd bê bi berfirehkirin û dijwarkirina têkoşînê bigêje serkeftinê. Ji bo wê jî em ê di çarçoveya kampanyaya ji İmralê re 100,000 kart de kartan bişînî İmraliyê got têcîd hîngirantir bûye 3 salin ku tu agahî ji rêbertinayê girtin dixwazin gelê Kurd rêbertiyê ji hev qut bikin. Lê xeta Sûriya gelê Kurd rêbertiye bi şandina kartan ev ê diyar bikin ku bîna me serok apoya û bêyî wî çareserî nabe. Em diyar dikin ku çareseriya pirsgirêka Kurd ne bi şerre bi İmraliyê re û aştiye. Piştî axaftinê kartpostalê ku gotinê rêbera Abdullah Öcalan yên li ser azadiya jinê ji aliyê kesên ku beşdarî civînê bûn ve hatin nivîsandin û di roja ewiliya çalakiya kartpostalê de bi peyamên bîna me Öcalanê ji İmraliyê re hatin şandin. Devleta Tirka dagirker şevedin şeba şerabab mindiç û til rifatê damber topan artêşa Tirka dagirker bala firgeha minêkaya herema şeba û gundên Alqemiyê û Meranîzê yên navçeya şera ya kantona Afrinê toparan kir. Di encama toparana li dijî gundê Meranîzê de leşkerekê hêzên hikûmeta Şamê hatê kuştin û leşkerek jî birîndar bû. Mêsa leşkeriya Babê jî diyar kir ku Devleta Tirk û çêtiyên wê bi hewanan gundê Kavîkî yê rûşilata Babê bi dijwarî toparan kirine. Her wa Devleta Tirk û çêtiyên wê gundê Tirrihalê ê bajarê Babê toparan kir û di encamê de endamekî hêzên hikûmeta Şamê hatê kuştin. Dagirkeran di heman gêliyan de gundê Belûniyê navçeya Tirrifatê ya kantona Afrin û Şebayê bi çekên giran hatê toparan kirin. Li gorî navenda ragihandinê ya Meclisa Leşkeriya Minbûçê Devleta Tirk dagirker û çêtiyên wê gundê Yalnî, Seyade û Dendeniyê bi çekên giran toparan kirin. Hêzên têkoşîna dijî madeyên hişberiyên herêma Xweser xebatê xwe di domîna hêzên têkoşîna dijî narkotîkê sêşemê li Rojavayê Dêrazorê bazirganeke û firoşkareke narkotîkê sûc dikir. Her du bazirgan û firoşkarê madeyên hişber bin çavkirine. Her wa gelek madeyên li ser wan hatine girtin jî desteserkirine. Navên dê eşkere kir ku hêzê li Pirsînê pêşîn bi dawî kirine û sevkî dadgehê kirine ji bo ku bên ceza kirin. Navên di ragihandinê hêzên ewlekariya hundirên a Hesekê jî diyar kir ku 14 çilek firoşkareke madeyên hişberê girtine. Hêzên têkoşîna dijî madeyên hişber ev kes xistine bin çavan de. Her wa gelek madde perê jî desteserkirine. Di dema lêpirsîna xwe de li xwe bikur hatiye ku madeyên hişberê li taxên bajarê Hesekê difirûşe. Meclisa Civanan Adem Partiya Wanê li hemberî polîtikayên şerê taybet da xuyaniyek da. Meclisa Civanan Adem Partî bi zorşmayê Kurdistanê ji şerê taybet re bese li taxa Xaçortê ya navçeyariya Armûşê ya Wanê da xuyanî da çepemeniyê. Rêxistina Dem Partiya ya Wanê û şêniyên taxê piştgiriyê ciwanan kirin. La xuyanê ciwanan wiha ye. Desthilatê AKP û MHP bi salan e li bajarên me polîtikayên şerê taybet dimeşîne. Li kolanên hemû Wanê hişber bi zanabûn tê belav kirin. Desthilat dixwaze ciwanê Kurd madeyên hişberê bikarbîne. Em naxwazin ciwanên Kurd mehkûmî vê ji herê bibin. Armanca destthilata AKP ew e ku me bêhêş bihêle. Ji bo wê jî divê baş bê zanîn ku her gotina ku em
li dijî şerê taybet dibêjin û her karê ku em di vê çarçoveyê de dimeşînin jî ji bo rakirina têcîtê. Em ê polîtikayên şerê taybet û têcîtê bidawî bikin, em ji virbank dikin, em ê li dijî çeteyên hişbirê kolanên xwe biparêzin, îro jî em ê bi gelê xwe re çalakiya nûbetê bigirin. Namzedên Dem Partiyê yên Amedê diyar bûn di pêşil bijartina duyemîn ya Dem Partiyê de li Amedê namzedên çardeh navçeyan diyar bûn. Bernamzedên ku di tura duyemîn de herî zêde denk girtine wiha ne. Bajarê nû Safiye Akdağ û Mehmet Ergün, Bismil, Mizgin Ekinci û Güven Tanrıkulu, Sur, Fatma Önkol û Adnan Orhan, Ergani, Şiyar, Güldiken û Birsen Azad Bayar, Tarkin, Kadri Esen û Sevin Biçici, Hene, Hamdullah Demir û Vesile Narin, Hezro, Hazibe Yazlık û Erhan Güven, Karaz, Mehmet Şık û Evin Ay, Hasur, Fatma Ay û Murat İpek, Lice, Dilek, Diyar Özer û Fırat Demir, Gil, Bahar Karakaş, Uluk û Zülküf Polat, Xana Akbar, Semra Akyüz û Mehmet Ulus, Rezan, Leyla Ayaz û Sıraç Çelik, Peyaz, Verivan Gülşen, Sincar û Cengiz Dündar, li Piranê jî ve namzet ji aliyê komisyona ve bêne diyar kirin. Li Wanê ve Sibê bi Player 4.0 artêjiya Resethaneya Wanê ragihand ku li Wanê bi Player 4.0 artêşiyek çêbûye. Kurahiya artêjê weke 5.0 kilometre hatiye pîvan. Artêj li bajarên derdor jî hatiye hîskirin. Hevsengê li Amazonê guheriye ziwatî bandor li ser hawirdor û civakê dike. Ziwatiya li Amazonê hem ji aliyê hawirdorî ve hem jî ji aliyê civakî û aborî ve pirsgirêkên ciddi dafirîne. Ji ber ziwatiya li Amazonê Brezîlya Koreka bingehên ya ji bo zêdeyî 500,000 kesî kêm dibe. Ev jî bi sedema pirsgirêkên ciddi û bûye sedema rewşa lezgîn ya hawirdorî. Ziwatiya li Awropa jî ji sala 2005 û ziwatiya li Derya Spî ya 2007-2008 jî nîşan dide ku bandora ziwatiyê li ser herêmên cuda çi qas ciddi û giran e. Ev yek girîngiya stratejiyên rêveberiya hawirdorê yên daîmî û têkoşîna dijî guhertina avxaweyê ya global carekê din de nîşan dike. Mînak, Resifa, Mercan ya mezin ala Avustralya ve bilindbûna pileya germahiya li okyanus û asîdbûna okyanusê bûye gefeke cidî. Li aliyê din helandina qeşa Arktikê, bilindbûna asta deryayê û guhertina pelên hawaya global ya ji ber vêyekê bandorê de hevsengiyên ekolojîk ya tevahiyê cîhanê dike. Li Afrikayê jî ziwatiya li herêma Sahelê û çolbûyîn zexteke mezin li ser civakê herêmê dike. Li Tirkiye û Rûşata navîn jî şerê ku Tirkiye li Kurdistanê û herêmê dike, İran ku rojane êrişî dewletên cîran dike, hûne sedema têkçûna xwezayê û rewşeke xirab li ser civakên li herêmê teva dike.